Palpiştî û piştevaniya texoçînên Kurdistanê bo lîsta 105 ya Yeketî Nîştimanî Kurdistan berdewam e û pêşmergên dêrîn jî ka çawa serdemê şoreş û serildanên gelê Kurd kar ji bo peydakirina azadiyê û rizgarbûn ji bindestiyê dikirin û bi çekê xwe dijî dijminan dicengîn. Evro diyar dikin ku bi dengê xwe dê kar kin ji bo peydakirina jiyaneka şejî bo gelê Kurd û bi dîtina wan dengdan bi lîsta 105 dê ev armanc bi cihêt. Me ehd û peyman ji wê dane ser rêbaza mameyî em xebatê bikîn bo Yeketî Nîştîmanî Kurdistan heta axir noxta xwîna me jî. Li vê rê de jî em wek pêşmergê dêrîn em hemî wexta ji palpiştiya xwe diyar dikîn bo lîsta 105. Em me pêşmergey dêrîn û pêşmergey Yeketî Nîştîmanî Kurdistanî daîmen daîmen em ser rêbaza Mam Celalî ne. Em dengê xwe hemî dine lîsta 105. Me divêt Yeketî Nîştîmanî Kurdistan serkevitin em hemî pêng ve wek bira dengê xwe bidîne Yeketî Nîştîmanî ser Kurdistan lîsta 105. Em hemî wexta amade bîne bo pê berevanîkirinê vî welatî. Em xizmeta Yeketî Nîştîmanî Kurdistan danîn. Em fîdakarê rêbaza Mam Celalîn. Em amade ne bo lîsta 105 dengî kom kîn û dengê xwe bidînî û dengdana lîsta 105 wefadariye bo xwîna şehîda. Peyama me ji bo miletê me em bi zorî dibînin her kesek xwe bi Kurd bizanit ev ê evroke biçit ser sindoqa û dengê xwe bidit bo lista 105. Çimku lista îdarekirina Kurdistanê ye. Lista serketina miletê me ye. Hîvîdar im hemî bi şekilekê biçin vê listê pêş ve bibin. Kadirên dêrînên Yeketiyê jî bernameyê lîsta 105 bi baştirîn bername dibînin û diyar dikin ku ne bi tenê durişmen belku bi serkeftina vê lîstê dê ev durişme bine kirdar û jiyaneke şejî bo hawlatiyan peyda ket. Ji aramî û derfetê karî û xizmet ya diyare pêdawîstiyê xelkê Kurdistanê evroke li ser van her sê durişma pêwîstiyeka pê hey. Boye çalakane wekû Yeketiya Nîştîmanî Kurdistan eger vê prosa hilbijardina dengê pêdivî û pêwîst me înan û înşallah dê înîn dê ev durişmêt he kîn kirdar û dê xizmetê bo xelkê Kurdistanê kîn û. Bo aramî, bo helîkar, bo xizmet. Lîsta 105 Yeketî Nîştimanî Kurdistan bi duruşmê aramî, helîkar, xizmet bi bernamekê têr û tesel ve û bangeşeyeka serdemiyane kar ji bo bidestveînana pitiriya dengên hawlatiyan kitin û hawlatî jî piştevaniya xwe bo diyar dikin û serkeftina wê bi serkeftina gelê Kurd dibînin. Rahat Omar, Kurdsat News, Zaxo.